Em nabên wê yan bikin. Niha em vegerin malê xwe em ne bi îhtiyacê tiştî ne. Her tiştê me heye. Mam li kê we hatûnê we? Xwedê em li Efrînê hatine. Li Efrînê we. Çend roj e lêre ne? Xwedê 2018 li Efrînê derketin. Em Efrînê hatin Şehba. Li Şehba em hatin koçberê hinekî Helebê bûn. Em hinekî hatin Reqa û Tebqa û hinekî Qamişlo û tev hemî deverê Sûriyê em belav bûn. Û tu kes xwedî li me derneket û wenê xwedî me ne tune ne xwedî me hene bes ema bêdengiya ji va cîhanê li ser vê miletî ya mileta me ha qasa miletekî musalim e miletekî ne yê şerxwaz e tim dixwaze xêrxwaz e û naxwaze giraniya xwe bide ser kesî lê hema Bêdengiya cîhanê li ser vî miletî, li ser vî derî hema milet koçber bûyî, keç û xortê me tên kuştin, ciwanê me tên kuştin, di bîna tên çekirin, zarokê me tên jerjêkirin. Êste çend roj e li mekteban? Bi Xwedê eva cara dawiyê va ema wî du hefte em di derê ne. Ev du hefte, heftak du hefte em di derê ne. Rewş tan çon e, jiyan tan çon e lêre? Xwedê jiyan zehmetî ye bes dem bên çi em em ê ber xwe bidin. Pêwîstan be çi ye pêwîstî? Pêwîstî bi her tiştî heye. Yanê miletek li cihê xwe koç bibe bi cilê bedenê xwe derketiye. Yanê pêwîstiya wê bi her tiştî heye. Em dixwazin nizamê navnetewî ê cîhanî xelkê xêrxwaz li vî miletî xwedî derkeve ev mileta Hew jî yek xelkê vê cîhanê bi çavekî li vî miletî mêz dekin ev milet yanê gerek xwedî lê derketin hebe. Mafê wî miletî jî hebe. Cara miletekî yanê wek Kurd haqa milyon însan cara vê heq bûye heya kîngê vê heq. Heya kîngê bêdengî li ser vê heqî yanê. Em wek miletê Kurd em heqê xwe dixwazin. Em mafê xwe kamil dixwazin. Axa me erdê me em dixwazin li ser erdê xwe em bi jiyan bikin rêvebiriya me li me bê. Kes netê rêvebirtiyê ser me nekê hêdî bes e. Netê qebûlkirin. Munezemekan hîçan hênawe hawkarî bo te? Munezeme heye tê gorî îmkanî tên dikin bes em nabên wê ya bikin. Niha em vegerin malê xwe em ne bi îhtiyacê tiştî ne. Her tiştê me heye. Bes koçberiyê de em ihtiyacê her tiştî ne. Derzîkê de bigir heya ta giştî gerekê malbat e û malbat ihtiyacê her tiştî ne. Lê hema li koçberiyê de zehmetî ye. Zarok in, kal in, pîr in, ixtiyar in, ê bi emir in, mekteb dibistan nîne, baz ez li me tê hermandin, em nikên yani her zarokê me me şandin dibistanê du meh sê meh salek li cigî dimînin ê koç ji derekê bibin herin zimanekî din de çawa bû yanê em haqa bê xwedî ne em haqa sew in wellahî ev miletê kurd jî yani miletekî misalim e û tu carî jî Êrişa xwe, talana xwe ser kesî naştî. Tim xelkê talana wan kirî, wan jî parastina xwe kiriye. Ji ber vê em dixwazin dewletên navnetewî ê ku mafê mirova van dikin, dixwazin mafê mirova den dikin û heqê mirova dixwazin em hir û bêxwedî li biderê nemînin, xwedî li me derkevin, heqê me bidin me û em tiştî din zêde naxwazin.